Li gundewarê Dêra Zorê li bajarê Elbû Kemal, firokeyên navdewletî rêzeke çeteyên rêxistina DAIŞ'ê li taxa Sînaa û kevîka nexweşxaneyê Aîşe armanc kirin û di encamê de heft tirimbêlên wan hilweşandin û hejmarek ji çeteyan yên ku di hundirî nexweşxaneyê de bûn hatin kuştin. Her wiha firokeyên rejîmê dibistana Ezîraa û xala El-Husbê ya DAIŞ'ê topbaran kirin û hate zanîn ku hejmarek ji sivîlan jiyana xwe ji dest dan û hinên din birîndar ketin. Li Helebê nivîsgeha nûçeyan a Eniya Şamî ragihand ku piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re wan girên Medafê û Henderatê kontrol kirin û hate zanîn ku hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek birîndar ketin. Di heman demê de li derdora bajarokê Başkûy ya li gundewarê Bakur pevçûn di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de derketin holê û di encamê de kuştî û birîndar ji her du aliyan veketin. Li hêleke din firokeyên rejîmê taxa Suleyman El Helebî topbaran kirin û hate diyarkirin ku sivîlekî jiyana xwe ji dest da û hejmarek ji wan birîndar ketin. Li gundewarê Laziqiyê çalakvanan ragihandin ku firokeyên rejîmê bi şaşîtî xaleke leşkerên xwe ya li bajarokê Dûrîn bi bermîleke teqîner topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji hêzên rejîmê hatin kuştin û hinên din birîndar ketin. Di heman demê de li derdora bajarokê Dûrîn pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de qewimîn û hate diyarkirin ku Artêşa Azad bi mûşekên hawnan di avahiyên rejîmê wêran kir û tirimbêleke wê teqand. Li gundewarê Idlibê li bajarokê Me'eret Ne'man û piştî ku Artêşa Azad navçeya Wadî Dêf beriya du meha kontrol kirin, welatiyên bajêr tirbên çal sivîlan yên ku di komkojiyên hêzên rejîmê de hatibûn kuştin, dîtin û li gorî çalakvanan ku ew tirb di navbera rêbendên El Deb'an û El Hebûş de ne, di nav wan de du xort, jinek û zarokek.